Pîroz bike. Wek hûn zanin hiro roja evîndaran e. Bi erebî dibên yewmul eşşaq yanî wê di dunê ji ev hez dikin, dergîstîne yan jî zewicîne yanî wanokî hiro riwa wan e. Dibe em çîrokê jî fehm kin ev ji ku derê hat ev mesela. Bi almanî dibin Valentinstag. Xêr Valentinstag tag yanî riwa tayb Valentin çi ye der. Qedîsek hebû ew mesîhî bû ez nizanim ê kijan kenîseyê bû der yanî fehava navî wî Valentin e û berê jî împeratoriyê hebû ê Kelawîdiyos Kelawîdiyos ev împeratorî kevin e qernî sisiyê bî yanî salê sêsidî Fe erê voyî ew dikir timî diçû mêr û jin ya qîz û law yanî yê nezewicîne dizewicandin û wî împarator jî didî vê meselê bî li dijî vê tiştî bî çimkî wî dixwast ino keçik û şebaba va yanî keçik û ciwana va ino nezewicin. Wî wana dixwest. Çima? Ji ber ku yê bizewice ew nikane tevlî artêşê bibe. Artêş yanî cêş. Nikane tevlî cêş bibe ji bo şer bike. Nikane yekê were mal, zewiciye der, nikane here şer. Wanokî. Hevî jî Valentîn jî diçû gendiya li kenîseyê ya li derina Kes nebîne gendiya dizewicand. Ewana dizewicandin bi hev re. Piştî împerator bi meseleya Hesî rabî ew kir. Wekî hirû dewçorî mihê rabî Valentîn girt û kuşt. Wanokî fewêl û hirû vê tiştî îhtîfal dikin der hediya dibin ji hev re tînin wanokî hev û kitab jî ekîd ser vê tiştî de dike hava niha bi kirmancî ji Efêsa heke bixwînim îshahê pêncê beşa 5 û ayetê 24 25 bi xwe li vi derê ez miş kirî civîn civîn jî mana wê kenîse ye çimkî kenîse cemaetek e cemaetek bawermend bi Mesîh cemaetek mu'min bi Mesîh fe dibe çi dibe êcar çawa ku êcar çawa ku civîn bi ya Mesîh dike Bila jin jî bi vê awayî di her tiştî de bi yê mêrê xwe bike. Ey mêrin û nixwe jî ser mêra. Berê giyo ser jina deng kir der got çû kenîse yanî gul mesîh dike der gerek jin jî bila jin jî bi vê awayî di her tiştî de bi mêrê xwe bike. Yanî jin jî çû kenîse gul mesîh dike gerek jin jî wano gul mêrî xwe ke der wano kî. Paşê jî nika ser mêro dibê çi? Dibê ey mêr nû wek ku mesîh ji civînê hez kir û xwe di ber wê de fedayî kir bila her kes ji jinê xwe hez bike. Çû mesîh dibê Wek ku Mesîh ji kenîsê hez dikir, ji civînê hez dikir û xwe ji ber wê bo fîda da, bila her kes yani her mêrek wanokî ji jinê xwe hez ke. Yani hezkirinê Mesîh hona mezin bî ji kenîsê re, ji cemaetê re. Yani cemaetê ê mu'min bi Mesîh yani ê pê îman kirine. Yani hoqoso mezin bî hezkirinê wî çû xwe fîda ji ber me vo da. Fa yani dayek xwe ji ber yekî vo fîda dide fa bîkûn hezkirinê wî pir mezin e. Fa dibe wînkê jî wanokî wê wê hezkirinê mezin ji jinê xwe hez kin. Wanokî Mesîh dixwaze. Û havo bi erebî jî fekema innel kenîse qed exdaat lil Mesîh fekezalike el زوجات أيضا لأزواجهن في كل شيء. أيها الأزواج أحبوا زوجتكم مثلما أحب المسيح الكنيسة وبذل نفسه لأجلها. فهونكية مثلا. آره بخوا من جوار ویدیو چه کرا بش و کورتر بکره. یعنی. Pir tiştê din hîn min ê ji we re hewl dano der yanî erê bilano mewdûek mezin e. Fe dengkirinê tişta pir dixwaze ji we re pir tiştî hewl dim wanokî erê fe hev e yanî mesela giştik ne ev ne mesela giştik e pir tişt heye me goyza. Fe vîdyo min nikanî çêkire lano tişkê wir û çatin e erê.